Axê lê berîvanê kubar. Kubar kubar xwelvaneke gunde. Xwelvaneke wê. Weyla dîne tu cere xwe nedilikanî ka pişya pişta mala û xişpaya meke. Xişpa meke we. Revene zimaniyek cegera min sax maye. Xêraneke gunda li min li min Berîvane kubar. Kubar kubar tu rûniştî li ser tevne. Li ser tevnê wê. Xwela dîne dema me zer kevne. Me zer kevne. Axreben ez şevenî ve şevan û pêda. Ez çawa te me xewnê li min li min wê. Berîvanê kubar. Kubar kubar kanîka gundê me bêheze. Me bêheze. Berîvana min ketiye quntarê çiya. Erişê şarê gire dide dest bi teze gunda li min li min wê. Ev jî kelama Îvanê herî jê hez dikim ev e. Ya herî jê hez dikim ev e. Û kelamê Îvanê ez Kurdiya wa zehftir bandorê ser min çêdike. Peyvê wa, axaftina wa ev zehftir bandorê ser min çêdike. Min bin bandora wa de. Ez çûme oliya jorî lê oliya jorî bide pîne. Ez hatim oliya jêrî lê oliya jêrî bide pîne. Çava digotim det rabe lê û biriya digotim det rûne. Çava digotim det rabe lê û biriya digotim det rûne. Memkê te fîncana zer lê û min pê vexwar qehwîne. Memkê te fîncana zer lê û min pê vexwar qehwîne. Ez çûme oliya jorî lê oliya jorî bi sera dez. Tim oliya jêrî lê oliya jêrî bi sera de. Çava digotim det rûne lê û biriya digotim det rabe. Çava digotim det rûne lê û biriya digotim det rabe. Memkê te fîncana zer lê û min pê vexwar şerabe. Memkê te fîncana zer lê û min pê vexwar şerabe. Ev stran demê berê de dema bav û kalê me koçer bûne gotine. Berê dawetê berê sê şev û sê roja bi dev digotin, bi siwarî diçûn bûk dianîn û dihatin bi rê ve digotin. Ji xwe re ev dîlog digotin. Ez jî wa berhev dikim niha. Ev dîlog ji wir tên. Yê me yî berê ne, yê koçerê me bi xwe ne, miletê me bi xwe gotine û min ji bo we stran. Ez kevok mizgîn im. Li Êlihê me, li Êlihê li jî hatime dinê. Dema berê miletê me eslê me ji Cizîrê hatiye. Berî bi sedê sala Cizîrê hatine. Ez koçer im. Li Batmanê, li Êlihê rûdinim. Û ez min dest vî karê ha kirî. Ez helbesta dinivîsim. Ema ez va payîzoka û dîlokê dawetê jî berhev dikim û dinivîsim. Va jî dinivîsim. Pirtûka min di meha borî de Êlûnê de ji Nûbiharê hat çapkirin. Bi navê Kulîlka Evîna Bêdeng pirtûka min helbesta heye. Ji zaroktiya min de eşqa min ji dengbêjiyê re dihat. Min govenda dîle daweta de axleb min dîlok gotine. Dema diçim dawetgê jî illa ez henê distirim û dîloka ser dibêjim. Ez dîlokbêja dawetê me, daweta me û ez kilama jî dibêjim. Payîzoka jî dibêjim. Ji kilama pir hez dikim. Ev ji zaroktiya min min re tê. Diya min jî pir dizane. Diya min hemî exlebê wa diya min ji xwe ji min re dibêje û ez ji diya xwe hîn bûme û miletê me hemî jî ji wêjeyê hez dike û ji de kilam bêjin, dîlok bêjin, çîrok bêjin. Ev ji malbata min jî yanî ez bin bandora malbata xwe de jî mame. Ew ji wir jî tê. Bi zafî yanî diya min ji min re dibêje va va dîlok û strana. Kalkê min çîrokbêj bû. Ev çîrokê Firdewsiyê Şahnamê. Ew tev digotin ku her şev heta kî derengiyê şevê milet lê diciviya û dîwan dikirin û ji wa çîrok digotin. Û ez va çîroka jî hina dinivîsim. Û miletê me hemî jî eşqî dîlok e, va kilamê kevin em dibêjin û hê jî ew nê ba me heye. Em hê jî bi şeva ji xwe re lev dicivin, civata çêdikin, bi hev re dibêjin, davêjin ber hev û din, çîroka ji xwe re dibêjin û bi ser pêhatiyê berê dibêjin. Hê jî ev di nav çanda me de heye, hê jî ba me heye. Em strana dibêjin, çîroka dibêjin. Ev di nav me kurda de ji xwe ev çand û hunera me kurda hemî heye, di nav me kurda de heye. Bi zafî şeqê Cizîrê û Serhed anî ev çand didome di nav me kurda de heye. Em hê jî li hundir û dinin ba gazî hev û dikin. Em şevbêrka çêdikin, em bi hev re distirin, bi hev re dibêjin û ev li ba me kurda hemî heye ev ew. Ez piçkî dereng ji şiyar dim ji xewê û radim taştiya xwe dixwim û derdikevim hewşê. Hewşa me baxê me heye, bax û bûstan in. Ez dadikevim hewşê. Ji xwe re dirûdinim, pirtûkek be dinivî dixwînim, helbestek be li wir dinivîsim û jiyana min wiha ye. Pirtûka dixwînim, helbesta ve me wiha kî bi hina ya kesê extiyar ya şil dibînim, dîloka ji wa dipirsim, serpêhatiyê wa dipirsim, ka çi dikirin demê pêş de, demê berê de ka mesel bi zehfî ya dipirsim ka we de dawetê xwe çawa dikirin, ka we kon çawa çêdikirin, ka we dew ka çawa dikila, we wa tişta teve dipirsim. Ez ji wisa rojê min wisa diborin ji xwe re lêkolîna dikim ser demê borî ser de tiştê berê kevin. Malbata min bi zafî destekê didin min anî karê nava malê ez zaf ewka pêk nayrim û nakim. Ez zaf wêjeyê xwendina xwe ve min nivîsê xwe ve min. Zam kar kev ser milê min ez zaf karê nava malê nakim. Ez bi nivîsê ve me zafî. Ax delê delê lê delê delê Keçik dibe kuro rebendîna şeva tarî lo gul dibarîn Wele ez ê hat maliyê malê lo tune malî Wele ez ê çim maliyê odê xwediya rebî çodekî lo xir û xalî Wele gava serê xwe datînim tu li bîra min têyî Ji min re mirin xweştir e lo ji vî halî. Keçik dibe kura rebendîna ez gulim gula lo ber qefayê. Keçik dibe kura rebendîna Ez gulêm gula lal ber qefayê. Wele dinê alem gulê xwe çilpandin. Ez evdale Xwedê tenê mamê gula tayê bi tenê. Li ber sirê li ber seqemê lo li ber sermayê. Ev lawij jî dema berê de keç û xort ev bûne evîndarê hebû de. Wekî vê demê ne hêsan bû xel hev bibîne û ya dilê xwe bîne ziman ji hev û direw ji hev re behs bike. Dema bêjim keçik çoyê bêriyê law ber pez bû û di rêkê de li reqayî hev hatibin ev stran avêtin ber hev û din. Wisa evîna xwe bi hev dane diyarkirin û bi hev dane fêhmkirin. Ev jî ji lavijê me koçera ye. Anî ku miletê me bi xwe gotine. Ez ji dengbêja tev jî hez dikim. Min bi yê Êrîvanê guhdar dikim. Li teva min guhdar kirine. Navê şexsê we hebo hebo niha vêga li bîra min nayê. Min teva guhdar kirine. Li dengbêjê Serhedê teva guhdar dikim. Lavija li teva guhdar dikim. Zafî ez Şakiro hez dikim. Dengbêj. Ez Şakiro hez dikim Şakirê Mûşî. Lê hema yê Cizîrê jî yê Êrîvanê jî zafî ez guhê bidim yê Êrîvanê. Û ez vê bêjim ev eşqa dengbêjiyê jî ji xwe bi me re hebû. Dema ez hê zarok bûm. Me li kolana dilîst em zarok bûn. Dema di wextê dema gund şawitandin û milet gund terikandin. Hatin bajara Malik Botî ji Zivinga Şikaka hatibûn bûn cîranê me. Hê vê demê qeseta we Eyşe Şen hebû. Ew qeset dema vedikirin û dengê wê berde vedikirin wisa deng li mehelê diket wisa em jî li kolana bûn zarok bûn. Bandorkî pir ecêb ser min çêdibû. Min lê guhdar dikir û min digot jinê me yê Kurd hakî dibêjin denga dengê cara ewil yekem yê jin Yê Eyşe Şenê hatiye min. Min dengê wê seh kiriye û min ji kilamê pir hez jî dikim. Na Dêra Sorê Mezinê ya Xana Zazê pir keyfa min jê re dihat û ya Eyşe Şenê jî ewa wê ew kebû. Kirasê te mele sev hawer lê hawer lê can û can. Min zaf ji vê hez dikir. Wekî dijî yê Meyrem Xanê wa jî teva min guhdar dikir. Ew ya Emîna Îsa heye, Lolo Miho. Ez zaf bandorkî pir mezin ew ser min çê dike. Ez bême ez wiha bêjim, ev wêje edebiyat ez pirî jina jina gotî devkî ya wêja devkî tev jî ya me bê ya jina ye, jina gotiye. Bêjim stiran stiran û lavij gotine û dema miriyek çêbûye ew metelok ser miriya gotine. Ev hemî anî jinê me ne ku nezan bûne niha di nivîsê de piçkî kêm in. Nivîsê de ew kêmaya me jina hê heye ema dixwazim em pêş bikevin ya jina. Îşala wê çêbibe bi ser em bi ser bikevin. Di wê dema berê de Te dibêjin em em bindestê bindestan vêca jin malbatê de hê bindestê malbatê bûn jî lê niha ew nemaye şikir nemaye ew îşale wê ew jî çê bibe jinê pêş bikevin û wê yê wêjevan û û stranbêj û ew wê pir kevin nav me de. Çimkî em jinê kurd em keç û jinê kurd kesê bi zane û serkeftî ne. Ez dibêjim bila bixwînin û bila bi zarokê xwe re Bi taybetî ez dibêjim bila bi zarokê xwe re bi tirkî neaxivin. Wê neheqî li zarokê xwe nekin. Zimanê me zimankî pir hêja ye, pir ezîz e û zimankî bi dewlemend e. Zimanê me ne zimankî teng e û bila zarokê xwe bidin zanîn û fêmkirin. Û bila bixwînin û bi xwendinê mirov pêş dikeve. Û ez bila dayikê me, xwişkê me hej zimanê xwe va stranê kevn hebin û berhev bikin, ji mezinê xwe ew bipirsin û ew jî zarokê xwe re bêjin. Çimkû çand û hunera me an va dîlokê me yê, bi çîrokê me yê, bi kilamê me yê, divê em hajê hebin. Em nehêlin winda bibin û em wa illa xwe re bînin, jiyana xwe re bînin û di jiyana me de hebe. Hûn jî ji Amedê heta Êlihê heta vê derê hatine, ser çava hatin, ser serar hatin û înşallah hûn ê her serkeftî bin û îşekê hûn karekî pir girîng û pir hêja dikin û her serkeftinê ji we re dixwazim. Ez ê di strana jî ji we re bêjim û dîsa jî dibêjim ser çava re hatin, ser serar hatin Û sipas dikim ji bo mêvaniya we jî. Ser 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 çavan. Bi hoy naz hoy naz hoy nazê gulê naza min hoy naz hoy naz hoy nazê bi dîndara min Kê hêlê bi gerden gazê gulê naza min Kê hêlê bi gerden gazê bi dîndara min Ax şevorî tu were razê gulê naza min Şevorî tu were razê bi dîndara min Ez û tu şertê bi dilxwazê gulê naza min Ez û tu şertê dilxwazê bi dîndara min Ax seçale li mokê hene gulê naza min Seçal wêranê hene bi dîndara min Bavrêj û bi mengene ne gulê naza min Bavrêj û bi mengene ne bi dîndara min Mekanên zeryê me ne gulê naza min Mekanên zeryê me ne bi dîndara min Seçale li mokê dirêjin gulê naza min Seçale li mokê dirêjin bi dîndara min Şûşmenge nadavêjin gulê naza min Şûşmenge nadavêjin dîndara min Mekanên zeryê pêşin gulê naza min Mekanên zeryê pêşin bi dîndara min Aşvaniyê me çûn lêwaşê hel evê Wêranê me çûn lêwaşê Helebê Hêsra xwe girêdan lol qirmê lolebê Hêsrê xwe girêdan lol qirmê lolebê Min birakê xwe dî lê li pêş ya celebê Min birakê xwe dî lo li pêş ya celebê Aşvaniyê me çûn lêwaşê tenizê Wêranê me çûn lêwaşê tenizê Hêstrê xwe girêdan lê li qirmê gezê Hêstrê xwe girêdan li qirmê gezê û min birakê xwe dî lê li pêş ya rêzê Min birakê xwe dî lê li pêş ya rêzê û min birakê xwe dî lê li pêş ya rêzê û min birakê xwe dî lê li pêş ya rêzê. Hawar were hawar were lo wer bêbexto Welo wezê heft sala dû te geriyayam lo bi sale wexto Sale heşta tu bi min re derketî xayîn û xayîn her bêbextoyî Lê li keçê revendînê bila li me nehata bayê sibahî vaya kerî kerî Min dî gewra min sekinî li devê derî Min got keçê jor di wer tu li ecela serê lê min digerî Ew qedera li jorê ne bi li jêrê bi kaxezê şêx û mela naçe serî wî. Ax hawar were hawar were lo wer bêbexto. Wele wezê heft sala li dû te geriyayam lo bi sale wexta sala 80 tu bi min re derketî xayîn û xayîn her bêbextoyî. Lê lê keçê rebendînê bila li me nehata bayê sibahî va mêrge zerê. Me dî şeq û şemalê xwe berdabû ser xapan û mîrate qala kemberê. Ew qedera li jorê ne bi li jêrê. Wezê dilya xwe tekim çavê û miqederê wî. Ax hawar were ye, hawar were ye, lo ber bêbexto. Li wezê heft sala dû te geriyayam lo bi sale wexto.